دەمباش گوهدارên هێژا ئیرۆ ئەم تێن وانایە هەفتەمین ji kanala mamoste ya li ser YouTubeê. Di wanayê me îroda em ê li ser tewangên nebnavkirî bisekinin. Qertafên tewangê yên nebnavkirî. Sê qertafên tewangê yên nebnavkirî hene: ekê, ekî, inan. Ekê ji bo yek ji bar mê, ekî ji bo yek ji bar nêr, inan ji bo pir ji mar. Teşeya qertafên nebnavkirî. Teşeya yekemîn ev qertaf tewang bi navdêra ku piştî veqetandekê dikeve. Ji gorî teşeyê destpêkê navdêr piştra veqetandek, piştra navdêr, piştra tewang. Mînak şagirta firgehekê. Şagirta firgehekê. Şagirt tî veqetandeka a digire, firgeh jî tewanga nebnavkirî ekê digire. Çima? Ji ber ku firgeh peyveke me ye. Ciwanên malnan. Ciwanên malnan. Ciwan veqetandeka ên ya binavkirî digire, ji ber ku navdêra yekemîn e. Malnan tewanga inan ji ber ku pir ji mar e. Ciwanên malnan. Bes em nizanin malên kê ne. Ev malên kê ne di ku derê ne. Teşeya diyemîn ya tewangên nebnavkirî. Bi biraserê di dema niha da dikeve. Kirde, biraser, tewang, lêker. Mînak ez sêvekê dixwim. Ez sêvekê dixwim. Li vir peyva sêv biraser e di dema niha da û tewanga ekê girtiye. Ji ber ku sêv peyveke me ye. Mizgîn cilekê ji xwe re didirû. Mizgîn cilekê ji xwe re didirû. Teşeya siyemî bi kirdeya dema borî dikeve, dema ku lêker girguhêz be. Mînak kirde, tewang, biraser, lêker. Keçekê nan çêkir. Keçekê nan çêkir. Em nizanin keça kê ye. Keç li vi derê nebnavkirî ye û di dema û bûye kirdeya dema borî, lewra tewang girtiye, tewanga mê, ji ber ku keç peyveke me ye. Mirovinan piştgirî dan me. Mirovinan piştgirî dan me. Hinek kes piştgirî dan me, lê em nizan ew kes kî ne. Mirovinan pir ji mar in, gelek kes hebûn. Mirovinan piştgirî dan me. Mirov peyveke pir ji mar e, lewra qertafa nebnavkirî inan girtiye. Teşeya çaremîn ya tewangên nebnavkirî. Bi navdêra piştî daçekan dikeve. Pêwîst e ew navdêr neraveber be. Mînak daçek, navdêr, tewang. Mînak li ser van li dibistanekê, dibistan peyveke me ye. Lewra qertafa tewangê ya nebnavkirî ekê girtiye. Li dibistanekê şagirteke hêja hebû. Li nav gundekî şer hebû. Gund peyveke nêr e. Niha jî em werin hin mînakên din li ser tewangên nebnavkirî ji we re bînin ziman û bi awayekî rast bixwînin. Hevalekê civînek li dar xist. Hevaleke keç. Hevalekê civînek li dar xist. Em ji ber ku em nizanin navê wê çi ye, ew li ku derê ye, lewra me qertafa tewangê ya nebnavkirî kiriye vê hevokê. Hevalekî civînek li dar xist. Ew heval dîsa nenas kiriye. Hevalinan civînek li dar xist. Ew heval gelek heval hebûn, lê ema ew nenas bûn. Ez tenê gundekî jî nafrûşim. Ez tenê gundekî jî nafrûşim. Ez qet gundekî nafrûşim. Kobaniyekî îro silav li min da. Kobaniyekî îro silav li min da. Xortekî kobanî. Ez nizanim ew kî bû. Lawê kê bû. Kobaniyekê ji min re got neçe.
کچکه کوبانی لأز نزانم ناوی وی چیه او چه کسه چه کاری دکه کدریه لورا از برطافة توانگ یا نب نافکری یا می به کوبانیه که را بینم کوبانیه که جمن را گوت نچه گهدارن دلال نهاجی ام گهشتن داویا وانایا می هفتمین یا لسر توانگا نب نافکری از بهیوی ما همو واناین درباز دبن هون گلک جاران دبارا بکن تاکو امکان بن دواناین پیشین دا باش تیبکیجن تاکو خواندنا ود کری دا باش ببه هر کو هفوکن می درباز دبن کمکن می کو درباز دبن جواتی خواستن هنوان گلکی جاران دبارا بکن لفر ام دگهشن داویا وانایا هفتمین بمینن تخوشیه دا صلاف و ریس